Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev te bi xêr hatine, hûn ser çavê me re hatine, Xwedê Teala xêra we mezin ke. Xwedê Teala mukafata we mezin ke ku hûn hatine vê derê. Vê civîna mubarek, vê meydana mubarek, vê civen, vê meydana bi bereket. Rabbil Alemîn me we teva bêxe ber şefaeta Hebîbê xwe Muhammed aleyhissalatu vesselam. Bi vê hatina xwe we ciyê xwe teyîn kiriye. We gotiye em li terefê Xweda û pêxemberê Xweda ne. Em ne li terefê zalima ne, em li terefê Xweda û pêxemberê Xweda ne. Xwedê Teala destê me we tev ji zincîra Xweda û pêxemberê wî nake neqetîne. Ev yaha derseke mezin e ji kafira re, ji zalima re. Di vê esra ha de ku ev qas kafir û zalim dixwazin ummeta pêxember ji Xweda û pêxember dûr kin, ji Quranê, ji Îslamê dûr kin, Ev ya ku bi vê awayî we ev meydana ha tije kiriye, we dersek daye wa, we bi we da fêmkirin ku ev cehd û xebata we li boşê ye, beyhûde ye. Ûn ti car nikarin destê ummeta pêxember û pêxember ji hev biqetînin. Ûn ti car nikarin destê vî milletê hanekê ji Xweda û pêxemberê wî biqetînin. Hûn ti car nikarin berê vî miletî ji Îslamê ji Quranê vegerînin. Hûn bi xêr hatine careke dîtir kê ez dibêjim. Em gelek kêfxweş in, em gelek dilşad in bi vê roja mubarek, bi hatina vî pêxemberê mubarek, bi vê bîranîna vî pêxemberê mubarek. Ev pêxemberê însaniyetê ye, pêxemberê axirê zeman e. Pêxemberê temamê însaniyetê ye. Pêxemberê paşî ye, di pey vê pêxemberî re hew pêxember tên. Rehberê alemê, rehberê însaniyetê ev pêxember e. Alem çiqas ev alema hanêkê temametî li pey vê pêxemberê hanêkê ye. Ev alem milkê Xuda ye. Ev kaînat milkê Rebbê kaînatê ye. Ev alema hanêkê di destê Xweda de ye ne di destê zalim û kafira de ye. Ev kaînata hanê milkê Xweda ye. Pêxember pêxemberê Xweda ye Hezretê Muhammed aleyhisselatu vesselam pêxemberê Xweda ye. Ê ku li pey vê pêxemberê hanê herin wê bikijine meqsûda xwe. Rebbê kaînatê di Quranê de wiha ji me re beyan dike, Eûzû billahî mineşşeytanîrrecîm, Bismillahirrahmanirrahîm, Qul în kuntum tuhibbûnallahe fettebi'ûnî yuhbibkumullah. Ku eger. Ku eger hûn dixwazin hiş Xwedê Teala bikin, bidine bibine tabi'ê pêxemberê Xweda, bibine tabi'ê min, Xweda wiha ji pêxember re dibêje, wiha ji însana re bêje, Eger hûn hiş pêxemberê xwe in hiş Xwedê dikin, bibine tabi'ê min. Tekbîr! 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 Tabi'tiya Pêxemberê Xweda insana bi Xweda dide hezkirin. Ê ku Xweda jê hez bike zafer li dunya û axretê a wî ye. Çunku nesret, zafer, izzet tev a Xweda ye. Rebbê vê kaînatê Xweda ye. Xweda hiş kî bike nesretê bide wî ew xalib tê. Xweda. Tekbîr! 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 Xweda Celle Celaluhu di Quranê de wiha ji me re beyan dike, Qul in kuntum tuhibbûnallahe fettebi'ûnî yuhbibkumullah. Eger hûn hij Xweda dikin, li pey min werin wê Xweda jî hij we bike. Eger Xweda hij we bike, ti kes li ser we xalib nayê, wê Xwedê Teala we bilind bike. Ji bo pêxemberê me lazim e. Ji bo em bigihîjine temamê hedefê xwe. Ji bo em bigihîjine temamê meqsûdê xwe. Li dinyayê jî li axretê jî. Em bidine pey pêxemberê Xweda celle bidine pey pêxemberê Xweda sallallahu aleyhi we sellem. Em ê bigihîjine temamê meqsûdê xwe yî dinyayê û meqsûdê xwe yî axretê. Tarîxê ev daye nîşandanê. Ti kes bi dûrbûna ji Xweda û pêxemberê Xweda nagihîje meqsûda xwe, nagihîje hedefa xwe. Çunku her tişt di destê Rebbê kaînatê ye. Bê Xweda pelek ji darê nakeve. Bê Xwedê Teala damarê vücûda însan navîje. Her tişt di destê Rebbê kaînatê de ye. Tarîxê dayê nîşandan çi qewmê ku dane pey Xweda û pêxemberê Xweda, ew însan ezîz bûne, muwefeq bûne. Tarîx ev daye nîşandan. Ji Ereba qewmekî pirtir li paş tune bû. Ereb qewmekî nezan bûn, qewmekî cahil bûn, belawela bûn, bêtifaq bûn. Li talanê hev dixistin, ji xelqê re xulam û kole bûn ji va dewletê mezin re. Xweda pêxemberê xwe di nav we de şand. Dadine dane pey pêxemberê Xweda. Îman bi pêxemberê Xweda anîn, destê xwe avêtine zincîra Xweda û pêxemberê Xweda. Xwe bi wê zincîrê girtin, Rebbê kaînatê ew ezîz kirin, ser bilind kirin, ser bilind kirin, kirine mezinê dinyayê, kirine seyda û mamostê dinyayê tev. Dersa medeniyetê, dersa ilmê, dersa şerefê, dersa edeb û terbiyê nîşanî dinyayê tevî dan. Piştî ku zemanekî pişta xwe dane Xweda û pêxemberê Xweda bera paş çûn, bera paş çûn, hetanekî belawela bûn em halê wan îro dibînin. Tirk jî qewmekî nezan bûn, cahil bûn, bedewî bûn, di kona de bûn, di çadira de bûn. Qewmê Tirk vê paşiyê xwe bi Xweda xwe bi Îslamê girtin, ji Îslamê re xizmet kirin, bayraqa Îslam û Quranê bilind kirin, Xwedê Teala wa bilind kir. Dewleta Selçûqî, dewleta Împaratoriya Osmanî, Xwedê Teala bi wî şeklê wa bilind kir, kire mezinê cîhanê. Sê payê alemê cîhanê kete destê wan de. Heta bi dînê Xwedê re sadiq bûn, dirust bûn, bi dînê Xwedê digirtin, bayraqa Îslam û Quranê bilind dikirin, roj bi roj bilind dibûn. Hem di dinya xwe de bilind dibûn, hem di axireta xwe de. Vê paşiyê pişta xwe dane Îslamê, pişta xwe dane Quranê, berê xwe dane qanûnê Ewropayiya, berê xwe dane qarûnê dijminê xwe, dijminê însaniyetê, Roj bi roj bera paş hatin. Roj bi roj nizm bûn, nizm bûn, nizm bûn em halê wan jî îro li dinyayê dibînin. Kurd jî qewmekî nezan bûn berê. Qewmekî cahil bûn, qewmekî ji wan re di va çiyan de bela wela bûn. Ewan jî di zemanê Selaheddînê Eyûbî de xwe ji Îslamê re xizmet kirin, di bin bayraqa wî de, di bin qomtanî û rehberiya wî de xizmeta Îslamê kirin. Ala cîhadê, bayraqa Îslam û cîhadê bilind kirin. Xwedê Teala wan bilind kir. Bilind bûn, bilind bûn, bilind bûn temamê alema Îslamê ve sê payê dinyayê ket destê Ket destê Selaheddînê Eyûbî de, ket destê Kurda de. Împaratorlixa Eyûbî li alemê bû hakim. Heta dijmina xîbta xwe pê dikirin. Hewqa Selaheddînê Eyûbî însanekî merd bû, însankî cesûr bû, însankî adil bû, însankî bi şefqet û bi rehm bû, li qarşî dijmina jî bi şiddet bû, bi hîkmet bû, bi zanebûn bû. Bi wî şekilê hanekî Qudus ji destê Ewropayiya ji destê dijminê Îslamê derxist. Qudus ezîz kir. Dersa dijminê Îslamê da wan ew berepaş vegerandina welatê wan memleketê wan. Ema zarokê wî di pey wî re weke wî xweyîtî li Îslamê nekirin. Weke wî xweyîtî li vî dînê mubarek nekirin, ala cîhadê weke wî bilind nekirin. Bi wî şeklê hanê berê xwe dane kêf û zewqa xwe, Xwedê Teala ew nizm kirin, nizm kirin, nizm kirin, ew bela wela kirin. Tarîxa dinyayê ev daye nîşandan, kî daye pey pêxemberê Xweda ew ezîz bûye. Men kane yurîdul izzete fe innel izzete lîllahî cemî'a. Kesê izzetê bixwaze, ezîziyê, serbilindayiyê, serfiraziyê, serketinê di dinya û axiretê de bixwaze, bira li pey Îslam û Quranê here. Ê ku li pey diçin izzet çunku malê Xwedê ye. Xweda izzetê bide kî ew ezîz dibe, Xweda kî zelîl bike ew zelîl dibe. Kaînat milkê Xwedê ye, Xweda ji mezinatiya kaînatê ezil nebûye. Kes bi neyartiya Xwedê, bi dûrbûna ji Xwedê, bi dûrbûna Îslamê kes ezîz nebûye, kes serfiraz nebûye. Hele ev miletê misilman, miletê misilman ti carî bi dûrbûna ji Xwedê û pêxemberê Xwedê ezîz nabe. Bi dana pey kafira dijminê Îslamê ezîz nabin. Ev Ewropayî dijminê ummeta Îslamê ne. Wek yamyama çavê wan li memleket û welatê Îslamê ye. Eger bi destê wa ve bê hevkî misilman nahêlin, serweta welat û memleketê me wê temametî ji xwe re bibin. Çûne kîja welatî ew welat afat kirine, wêran kirine. Ji ber vê em bidine pey pêxemberê xwe. Gav em heyata pêxemberê xwe bixwînin ka pêxemberê me zêde li ser çi sekiniye. Binêrin, pêxemberê Xweda ewil bayraqa La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah bilind kiriye. Tekbîr! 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 Ewil La îlahe îllallah ji Xwedê pê ve îlah tinin ev alem tev milkê Xwedê ye. Xwedê Teala ji me re dînek şandiye, em bi wî dînî mukellef in. Xweda gotiye, Wa ma xelaqtul cinne wel inse illa liya'budun, Min ins û cin xuliqandine ji bo îbadetê xwe. Îbadetê Xwedê ew e çûna li pey Îslam û Quranê ye. Ha wexta ku em li pey Îslam û Quranê herin em îbadetê Xwedê Teala dikin ve em ê ezîz û ser bilind bibin. Îdî Pêxemberê Xwedê Teala em binêrin zêde önem daye çi? Xwedê ewil tiştê em pê mukellef kirine La îlahe illallah ji Xwedê pê ve kesî ku meriv îtaeta wî bike tine. Muhammedur Resulullah merivê dînê Xweda ji Hezretê Muhammed bielme. Elçiyê Xwedê, qasidê Xwedê Teala, Resulê Xwedê Muhammed e aleyhissalatu vesselam. Ew dînê Xwedê ji me re terîf dike. Ew dînê ku Hezretê Muhammed ji we re bêje ew dîn rast e. Gerek e hûn li pey wî herin ew dîn rast e. Xwedê Teala ew ji xwe re kiriye elçî, ji xwe re kiriye sozcî. Ha êdî li heyata pêxemberê Xwedê binêrin, pêxemberê me ewil ji xeyrî hukmê Xwedê ti hukm qebûl nekiriye. Gotiye hukm inîl hukmu illa lillah, hukm tenê ê Xwedê ye. Di kaînatê de izna kesî tine ji xeyrî Xwedê Teala ku hukmekî deyne, qanûnekî, nîzamekî deyne. Qanûn û nîzam ê Xweda ye. Ji xeyrî Xwedê Teala ne caîz e ku însan qanûnekî dî di nav xwe de tetbîq bikin. Çunku Xwedê di Quranê de gotiye Lîllahil xelqu wel emru. Xelq jî ê Xwedê ye, milkiyeta kaînatê xelq ê Xwedê ye, emr jî heqê Xwedê ye. Pêxemberê me zêde li ser çûna camiyê sekiniye. Hê di zemanê Mekkê de, di zemanê ku dora Ke'bê Mescidul Heram tev pût û senem bûn. Dîsa pêxemberê Xweda ji li malê limêj nedikir, diçû limêja xwe li camiyê dikir. Wexta em camiyê ji bîr bikin em îflah nabin. Xwedê Teala di azanê de rojê pênc ferza ji me re dibêje. Dibê heyye alel felah werne xilasiyê, wene qurtuluşê, wene xilasiyê. Xilasî adresa xilasî qurtuluşê Rebbê kaînatê camî daye nîşandan. Ev muezzin gava gazî dike li ser hesabê Xwedê gazî dike. Ji ber wê eger em li xilasiyê bigerin, li felahê, li qurtuluşê bigerin, adresa wê camî ye, mala Xwedê ye. Eger Xweda madem Rebbê me ye, her kes diçe mala Rebbê xwe. Her kes diçe mala mezinê xwe. Mezinê me Rebbê kaînatê ye, ewî adresa xwe, mala xwe camî ji me re nîşan daye. Ji ber wê gereke ti carî em pişta xwe nedine camiyê. Em pênc ferz em herin li camiyê li mêja xwe bikin. Çunku Pêxemberê me bi qasî li ser camiyê sekiniye, kêm ewqa li ser tiştekî dî sekiniye. Wexta Pêxemberê me çûye Medînê jî ewil tiştê ava kiriye camî ava kiriye ve ku di wexta mezûr nîn be ne di sefera de be temamê limêjê xwe li camiyê kiriye, sehabiyê kîram jî wisa ne. Ya dî jî gerek em sunneta Pêxemberê xwe tehqîb bikin. Îro hinek însan li qarşî hedîsê li qarşî sunneta Pêxemberê me derdikevin. Ew însanê hanê kê ya pir cahil in pir ehmeq in we ya xwe te jî ajan û ew kê dijminana Avrupaliyan e musteşrîqan e. Quran bê sunnet nabe, sunnet jî bê Quran nabe. Ne Quran bê sunnet dibe, ne sunnet bê Quran dibe. Ne Quran bê Muhammed dibe sallallahu aleyhi ve sellem. Ne Muhammed bê Quran dibe. Tekbîr! Tekbîr! Hinek însan qarşî mewlûda Pêxemberê Xwedê Teala derdikevin. Ev mewlûd, mewlûdeke mubarek e. Salvegera moladeta Hezretê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dibê ka delîla vêna heye ecebe ji kîtab û sunnetê? Delîla wê heye ama ew kor in nav nabînin. Her rojê duşemê Pêxemberê Xweda ne ji salê carekê her hefte wîladeta xwe qutlamîş dikir mubarek dikir. Her roja duşemê rojî girtiye. Ji Hezretê Resûla re gotine ya Resûla sebebê tu duşemê rojî digirî çi ye? Hezretê Resûla sallallahu aleyhi ve sellem gotiye Xweda min di duşemê de welidandiye. Ez di duşemê de hatime vê dinya hanêkê. Ji ber ku Pêxemberê Xweda roja duşemê welandiye, her hefte wîladeta xwe mubarek kiriye. Her hefte şikurê ni'metê Xwedê kiriye bi rojiyê, her hefte. Îdî em ne her hefte, em ji salê carekî vî îşê hanêkê dikin, hinek însan li qarşî derdikevin. Gere normal em her hefte bikin, ya em her meh bikin, ya jî em îdî em viya qeweta me nagihê, em ji salê carekî dikin, hinek însanê kor li ber vê nakê derdikevin. Îdî ji ber vê nakê em mewlûda pêxemberê xwe mubarek dikin. Her sal em ê wene va meydanê ha ji bo wîladeta hezretê pêxemberê xwe sallallahu aleyhi ve sellem. Ama ê ku ihtiye dibê bid'e ne bire ew jî ji xwe ne hene cî ne dî. Wîladeta zarokê xwe, wîladeta qiralê xwe, wîladeta mezinê xwe ewk dikin navê bid'e ye. Ema gava em wîladeta pêxemberê xwe ewk dikin ji wê re dibêjin bid'e ye. Gava zarokê wan roja welidîne diçin ji wan re tişta dikirin, hediya dikirin, felan dikin, bêvan dikin. Ev ya navê bid'e ye, navê ka pêxember eceba wîladeta zarokê xwe ewk kiriye nekiriye. Ema gava ku em wîladeta pêxemberê xwe ewk dikin, dibê ev ya henekê bid'e ye. Tiştê kafir ji wa re dibêjin ew sunnet e. Tiştê ku Xweda û tiştê ulemayê Îslamê ji wa re gotine. Tarîxa Îslamê bi hezar sal e vî tiştê hanekê dike, tiştê ummetê li serê îtîfaq kiriye ji vê re dibêjin bid'e ye. Îdî em ê wîladeta pêxemberê xwe bikin. Ê wan cînê, cînê wayî dî hebir bir re herine wê dirê. Dî yek jê jî ev hinek birayê me hene Xwedê Teala ji wan razî be di hepsa de ne. Ji bo nesreta dînê Xwedê Teala îro di hepsê de ne. Em rica ji we dikin win tev dua bikin ji bo xilasî û azadiya wan. Çunku em zanin ew însan tenê ji bo nesreta Îslamê, ji bo mutabeeta vî pêxemberê mubarek ketine wa hepsa de. Ewan însanê hanê ji xeyrî tabi'tiya Îslam û Quranê, ji xeyrî nesreta dînê Xwedê pê ve tiştek nekirine. Em bi heyata wan, bi her exlaq û ewkê wan dizanin. Ji ber vê em rica ji we dikin hûn tev dua bikin ji bo xelasiya wan misilmana ve ew însan vêga dilê wan pir dêşe ku ew jî ne li vê dirê ne. Çunku berî mewlûda çûyî ez jî li hepsê bûm. Dilê min zehf dêşiya min dixwest ku ez jî li vê dirê bim, ez jî di nav vaqa misilmana de li vê meydana mubarek bim. Ew însan jî vêga dilê wan zehf dêşe, dixwazin ku ew jî li vê li vê meydana mubarek bin. Lê belê mizgînî ew în vêga em li vir çi xêrê qazanc dikin, vaqa selewata, vaqa tekbîra, vaqa xêr û xêratê ku li vê têne kirin, Ev xêra ev însanê vin bir mislê wî ew xêr ji wa însana jî diçe. Çunku Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi we sellem di herbeke xwe de wiha beyan kiriye, gotiye hinek birayê me li Medînê mane îmkana wanî ku wene vê dirê tine ye. Îmkana ku me re wene herbê wene cîhadê tine ye ji ber ku îmkan tine. Ew însan jî em çiqa xêrê qazanc dikin van newalê ku em tê de diçin û dibine xwedan xêr, ew însan jî ortaxê muşterekê va xêrê me yê hanê ne. Îdî ev însanê vir ku vêga li vê dê ne ne ku ev tenê hiş pêxemberê Xwedê Teala dikin. Gelek birayê me yê vêga nehatine vê dirê jî hene. Ew însan jî hiş pêxemberê Xwedê dikin ama ya deng neçûye wan ya jî mezeret û îşê wan hene. Ew însan mezûr in nikarin werin. Ne ku em evê li vir tenê em tabi'ê Hezretê Resûlullah ne em li pey sunneta wî ne em hij wî dikin. Gelek misilmanê ku nehatine vê dirê jî qelbê wan weke va însanê vêr li ser vî pêxemberê hanêkê dêşe ema îmkana wan çê nebûye werin ew jî muşterekê vê xêra hanê ne. Lê belê ew însanê ku ew însanê ku ji dil dilê wan ji pêxember re naxwaze dilê xwe dane hinek ciyê dî berê xwe ji Xuda û pêxemberê Xwedê vegerandine a esil ê ku rûreş ew in. Ê ku ji rehma Xwedê û Pêxemberê Xwedê mehrûm ew in. Êdî em hêvî ji Xwedê Teala dikin ku Rebbê kaînatê wan jî vegerîne vê dewa mubarek, vê dînê mubarek, vî Pêxemberê mezin Xwedê berê qelbê wan jî vegerîne vê dilê. Weke Pêxemberê xwe em jî dibê Allahümme ehdî qewmî feinnehum la ye'lemûne. Ya Rebbî tu qewmê me hîdayet bikî, qewmê me nizanin. Gelek nezaniyê qewmê me hebin jî Em daîm ji wa re dûacî ne. Îdî Xwedê Teala ji we razî be, Xwedê Teala we muhafaze ke. Hûn bi xêr hatine careke dî Tirkê û Rebbê kaînatê destê me û we tev şefaeta pêxemberê xwe neqetîne, me bê xeber şefaeta wî destê me ji zincîra wî ya mubarek neqetîne. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Tekbîr! Tekbîr!